چیرۆکە چەپۆ و ڕاستۆ. ڕۆژێکێ ji rojan çepo û rasto du heval bûn bi hev re diçûn deverekê. Di rê de pir tî bûn, gihan ser bîrekê. Rasto ji çepo re got, dakeve bîrê avê vexwe û ji min re jî bêne. Çepo got, çima ez ê dakevim, tu dakeve. Çepo rasto berda bîrê, gava got rasto gihişt binê bîrê, pêşî av şanda jorê, dûvra av vexwar û bangî çepo kir, çepo min bikişîne. Çepo vegerand, ez te nakişînim. Rasto kir nekir, çepo ew nekişand jorê. Çi qas li ber geriya, tika kir jî feyde nekir. Çepo ew di binê bîrê de hişt û çû. Rasto di binê bîrê de ma, bi xem fikirî, lewra tu careya ku ji bîrê derkevê tu nebû. Ji xwe re got, heta got hinek min bibînin ez ê di binê vê bîrê de bimirim. Bîstek derbas bû, deng hatin. Rasto xwe veşart. Gur û rovî û şeytan ketin hundurê bîrê û rûniştin, dest bi sohbetekê kirin. Rovî got, kûpek zêrê min heye li pişta gundî di bin tehtê de veşartiye. Gur got, min pêşiya ava gotê gundî girtiye. Şeytan çi got, min jî keça axa dîn kiriye, heta yek ji vê bîrê hinek axê nebe û navê jî ser çavê keça axa, ew keçik rehet nabe. Hinekî din jî axivîn û rabûn, çûn. Rasto da dû wan. Qulek hebû ku ew di wê qulê re derketin. Rasto jî di wê qulê re derket û hilkişiya. Pêşî çû pendava gogur pêşî lê girtiya av vekir. Ava gundî hat. Dûvre çû kûpê zêran derxist. Gava goş bîrê jî derketibû, hinek ax jî bi xwe re anîbû. Ew ax bir avêt ser re çavê keçika axa. Dîrek keçika axa rehet bû. Axa yê ku ew bavê keçikê ye got, min gotibû yê ku keça min sax bike rehet bike, ez ê keça xwe bidêmê. Tu keça min dibe, dipê qayil dibe. Rasto bi kêf û eşq got, erê sersera û serçava. Dawet û dîlana wan heft şev û heft rojan dû mand. Rojekî rasto rastî çepo hat. Çepo jê pirsî, ev tu çawa ji bîrê derketî, tu çawa wisa dewlemend bûyî. Rasto tiştin got hatine serî wî tev de jê re gotin, jê re tab derzî vekir. Çepo jî kete bîrê û xwe veşart, dîsa gur û rovî û şeytan hatin bîrê. Rovî got, hinekan zêrê min birina. Gur jî got, hinekan beriya avê vekiriye. Şeytan çi got, hûn bawer nakin lê keça axa jî sax bûye û baş bûye. Bi hevdûre fikirîn û gotin, çi bûye lê tiştê bûye di vê bîrê de hinekan li me guhdarî kiriye. Rabûn li hundurê bîrê geriyan û geriyan, çi dîtin? Çepo dîtin, hestiyê wî nerim kirin. Lewra li herêma Mêrdînê dibêjin, rasto tim rastiye û çepo tim şikestiye.